dertê bi hevdir hazir bibin. Em pesnîna vî Xwedayê xwe bidin, em bi Xwedayê xwe şa bibin, em gotinê Xwedayê xwe bibîsin, em jê bielimin, em mana xwardinekî ruhî em bistînin, manê em hîn pê quwetikê û hêzekê em bistînin ke em pê karibin di jiyanê xwe de berdewam bikin. Û him jî em werin çi xemit me hene, çi kul û êşit me hene, çi nexweşiyên me hene, xemgînî di heyatî me de hebe, em hîn tînin ber destê Xwedê xwe ya ezmanan. Û em bi sîqet ke were cem bînin û em li vê bikin, em bên em hotine her tiştî xwe em dîtin cem te. Û ew jî çimkî Xwedêkî saxlem e, tu were cem gînde li gor sozê gînde te boş vernagere. Ferro eva firsend dike, em her carî berdar hazir bibin miletek ina eva firsend dike em feliyen dilê xwe wî ji Xwedê re vekin. Bes berê em dilê xwe jê re vekin gerek em pê şa bibin. Ina hewa hîn hazir in di heyatê me gişka de bi nimetê xwe, bi hezkirinê xwe, bi qenciyê xwe, bi rindbînê xwe her tiştî. Çiqas tengasî hebe lê nimetê Xwedê ji her tiştekî meztir e. Rastî min xwest ez tişkî wê bergiyo ji Nemaya Butros ê yekê ji beşa duduyê ayetê nihê divê çi? Divê wa emme entum fecinsun muxtar we kehenût milûkî umme muqeddese şe'b iqtîna likey tuxbirû bi fedail ellezî de'akum minez-zulme île nûrihi el-ecîb. Kî pê dihesê ev ayete ji dînde were. Kî cem wî sîqetê ke ev ayete ji dînde were. Xwedê dibê wî miletik veqetondî ne. Wî ne kûle ne. Wî ne tenê qiçik in ji Xwedê re. Wîn padîşeh in. Yanî qiçikê padîşah ew jî padîşah in. Wextê ke em tên cem bavkê xwe ya ezmana em dê bavkî me ya ezmana. Û bavkî me padîşah e. Melik-ül Milûk e ew. Ge bavkî me padîşah e em jî padîşah in. Roj wextê ke em kê werin em kê bi hêzê padîşaha werin. Em kê bi hêzê padîşaha deng bin. Em kê quwetê padîşaha tişta bixwazin. Wedî cara padîşah bi feykirin tişta dixwaze. Wedî cara padîşah bi tirs tişta dixwaze. Wedî cara padîşah lingekî şûr de çerdike yekê pêş çerdike me tişkî bixwaze. Padîşah bi cur'et dixwaze û bi sultan dixwaze û bi quwet dixwaze û bi sîqet dixwaze. Fe ez we teşcîh dikim ino bi wê hêzê, bi wê sozê ku Xwedê dê we, wî tûnî werin cem Xwedê xwe ezmano û tiştî xwe jê bixwazin. Bes berî wê divê wîn veqetandinin, manî wîn herin ji alemê re xeber bin, li ser qenciyê bavkî we ya ezmano ê ku wê ji tariyê derxistine, wîn haniya tine ber îşqê xwe ya ecîb. Ev gotina pir giran e. Xwedê ev ji tariyê xelas kirin, ramanî hatin, ji şevreşiyê ew hatin dînan ber îşqê. Nizan çima ez wer ber îşqê? Min hatin tu ber çav e. Tu ber çavê Xwedê xiyan tê. Bes bi nefs û weqt jî tu ber çavê alemê tev de xiyan tê. Xwedê te dibîne û pesnê bavkî te ya ezmana dide. Irca em kêkî ve hevdor pesnê Xwedê xwe bikin. Bi ternîm, bi soz, bi şobînek, bi çepik. Ne wekî mîvan kes ne wekî mîvan heye. Em kê malê ne. Em kê Xwedayê malê ne. Û malê mufkî me ye. Heta em kê da em kê cem mufkî xwe kî şobînek bi çêbikin. Amîn. Amîn ya Rabbi. Îcar şa mebe. Te dijminê min hemû şa mebe. Wextê ez bikevim ez nû raherim. Belkî em rojê ne gerek em herin xeber ne gerek em ser qenciyê Xwedê xeber bin ê ku em wan kirine. Wextê em xeber din em kê bibin încîlik ji xelkê re min xelk giştik zanibê Ana bi hêza Yesûa el-Mesîh ti cara ketin ji me re tune ye. Û bi hêza Yesûa el-Mesîh ti cara ji me re mirin tune ye. Û bi hêza Yesûa el-Mesîh ti cara em mirî nabînin. Em kê ji din re rabin û em kê jiyaneke cem oxtirê ezmanê bistînin. Tevî me din divê çi? Bibin Încîl ji xelkê re, her yek ji me. Bibin Încîl ji xelkê re. Bibin Mesîh ji Xwedê re. Bila Xwedê li warê were xuyalkirin. Sûretê Xwedê li pîşe alemê em kê aşkere bikin û bêri bikin. Çunke em kê hinek dijîn. Em kê miletê xwe bibînin were. Bila miletê me were fehm bike, tehm bike, nas bike kê Yesûa Mesîh. Emîn ya Rab, qelîme me witiye bibin encîl ji xelkê re. Rahat nebî ne. Ey rahat nebî o. Ey rahat nebî o. Hevalî salê Xwedê, hevalî salê Xwedê ji her yekî bawermend re ye. Û ez tiştî war wayê bim, heva esasa salê Xwedê ji her însanekî re ye. Bes Xwedê li ber vî te sikiniye, tu were, tu qebûl bike, tu bawer bike, tu îman bike û tu dorê xwe re bê. Yanî esasen dorê te tu bibê încîlek ji xelkê re. Esasen heva dorê Xwedê ji te dixwaze. Rûyê Xwedê tu çê kiriye ku nexluqil însane ala suretîna ke şebehîna. Gerek em korî Xwedê bikin. Gerek em bibin suretê Xwedê. Gerek em bibin mîsalek pîşê xelkê ji Xwedê re. Nas bikin Xwedê di sîfetê me re, di exlaqê me re, di lêkirinê me re, di hezkirinê me re. Emîn. Qedîmê ew din pir meşhûr e. Ez bawer dikim gelek dengî wê îro bê. Bişopîne, bibînî, biçepi. Navê te çiqas şêrîn e. Ji navê Xwedê şêrîntir heye? Ha, ji navê Xwedê tu cara şêrîntir tune ye. Xwedê me Xwedêkî pêrûz e. Navê te çiqas şêrîn e. Dera dikî dikî navê we. Kariyê dîsa kirin. Giştî bi Abdullah bes meqtayê te pîrozî heta bê te. Bê te. Em kê ser gel çi otur pesnê xwedê xwe. Tamam. Me rê toliyê bi deng wê tembûr tembî me gel. Xwestin dengî me tembûr em kurd vê gewrî me xwe tembûr. Tamam. Tu pîrozî, tu pîrozî, em bestê te di dinya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em bestê te di dinya Xudan. Amîn, amîn. Haleluya. Dengî we gişto xweş Xwedê we pîroz bike. Dem baş. Haleluya. Destpêka dixwazim li mêkim xwe têkim bin destî Xwedê. Bila hew hûr û miqiyodekê hew şûrî xwe ser ezmûnî min dînê û bi her derekê gînê. Ya Reb xwe dikim bin destî te. Tu min pîroz bike ya Reb. Bila ez hindik bibim tu li bidekê tije bibê hudûrî te ya Reb Yesû el-Mesîh. Rihê te pîroz di vê hundirî de bigere ya Reb û herê ser her dilekî her fikrekî ya Reb Yesû el-Mesîh. Û gotinê te bi zelal ser ezmûnî min derkeve. Ya Rab Yesû el-Mesîh. Spas ji te re. Haleluya. Berigo hîn giştik çûne. Bîrê we kiriye. Bi rastî bes hal dabê wana ferq dikefê ma minî xizmet dike xizmet dike. Lenê em molbet dikin û em xwişk birikê hevine pê dihesê tiştek kêm heye. Û dorê çûnê jî birokê dime yanî min re gotin ku ax Daniel pir milet te pirsî gotin ko birokê birokê me Daniel xêr newtiye û hev jî nîşanekê dide eno hezkirinê li cam we heye. Û ev hezkirinê jî ez difikirim we cem xwe neyne. Li cem Yesû el Mesîh ê ku hûna belo dike li ser her dilekî û tije dike. Emîn. Em dixwazin hûr ser tiştekî biaxivin. Azadî ji hepsê. Wanekî me dinivî sergindo. Hepsê? Hepsê kê? Hepsê şeytên. Hepsê iblîs. Azadî ji gunehiyê. Azadî ji gunehiyê. Ayetê silaf ê ku kilîtê dide me ku em tê re derbas bin, em fehm bikin berî ku gunehî çi ye û çi em kê xwe azad bikin, di Yohanna de em ê bibînin 8 36. فإن حرركم الابن فبالحقيقة تكونون احرارا. Heger law we azad bike bi rastî hûn azad bibin. Hûn ê azad bibin. Her însanek li vê dinyayê digere li azadiyê. Rast e na rast e? Kî li vê dakê li azadiyê digere? Bes em ji xwe pirs dikin em ji azadiyê çi digerin? Kijan azadiyê? Gelin hene dibîn em kê azad bibin welatek xwe bistînin. Gelin hene dibîn em kê azad bibin ji ji seqofetekê, ji bawerîkî. Miletin hene dibîn em dixwazin azad bibin bin destê padşayekî zalim dane em. Vê tûnî. Hinek em kin di molê molbetî xwe dibê dixwazim ji molê dêk bofkî xwe azad bibim. Pê de hez vir da bin dest im. Her kesek azadîkî dixwaze û tûnekî fehm kiriye. Xêr e, ji ber ku mirov tim fehm kiriye ino heger ez çi bixwazim bikim bê ku kes min re bêje meke ew çênobe fehmeta ez azad im. Namaşê te tedexul min bike Reşîd. Riyad namaşê te min re bibî. Kêr in kîneyê min re dibîn hona bikum meke. Ez însanekî azad im. Eke em şoşpîno bikim, ez ke hem diziyê bikim, eke hem virro bikim, çi îşî te min heye? Mirov wanekî fehm kiriye. Dibê ez azad im. Ge min çi kir ji min geribin. Ne te min hesab dike. Xwedê min hesab dike. Te ge Xwedê te eke te hesab bike. Xêr ji Xwedê jî pirs nake. Azadî li cem te çûna ya Xwedê. Loma em digihînin ber nixtokê ku em ji xwe pirs bikin. Her bi rastî mirov azad e her wextî ge hew tiştî êkê bike û bixwaze bike. Kes ginda bi me neke ana hona ez azad bîme lê tiştek heye ciyanê min girî doye derk min girî doye ez tê de hîn ne azad im. Her însan konê ku guneh kiribe kijan demê wê gunehî dike, kijan demê konê berdê. Jê az konê xwe ey lehza, ey dem, ey deqe xwe jê azad bike lê na. Yani ez nizam kî li virekê ergîlê cara vedixe dengî min ser şexsî ye. Mesela kesik heye elmî ye her du rosê ro ge ergîlik xwe ve naxê firr nake sebrî dilî xwe notê. Hel tu kesî vê ergîlê tu vedixê ey lehza tu konê bibî ortax min berdo ez naxwazim vexim bi hêzî xwe. Lê tu hîn tê pê girîdoyî ye. Mesela mimkin cixara be, mimkin meşrûbik be, mimkin gotinekî pîs be, gotinekî xerab be, virek be. Di min de hotî çandin ortaq ez min seqefatê xwe biriye, ji mujtemeyê xwe min biriye, ji cî elê menzin bî min biriye, di min de hotî çandin ev girînekek min re çêkiriye, ez nikim xwe jê azad bikim, pirsbînê min rû ji min û ji te re ye. Kijan deqê bî ez kurim tiştê ez dikim ê xerab nerind ez bibînim ez nikim bikim, ez nixwazim bikim. Ez kurim xwe jê azad bikim, bêzî xwe. Her bi rastî ez hurû nefsê min azad e ji tirsbînê, ji şehwetê, ji îdmanê, ji xêlebînê, ji pûzbilindbînê Welhebe cerrar. Pir tişt heye. Em xwe kûr çokê bifikirin. Ez Çi di min de heyîna jê azad nebîme. Lanî azadbîn di mefhûmê alemê de gerek bes ena di hepskî de bim. Yanî şerta bi negirtibê, polîs e negirtibim. Hev cam el diniyê me, el alemê me, hev azadiyê min e. Hinekan wekî fehm kirine. Hinekan fehm kirine eno gi kes tedexul heyatê min nabe ez hurr im. Olman dibî çi dibî lass mich ruhig. Lass mich ruhig, ez aber meine Freiheit, ne? Ji min geribin û mij min nabin. Lê hel ya tera me di hundirî xwe de pirs kiriye ji Xwedê. Tiştin hene di min de hatî çandin. Yo di fikir de, yo di dil de. Û ez nikim xwe jê azad bikim. He gotinî Xwedê rastîkî ji me re hewl dide pir girîng e. Lê bibîst guhdar be. Mirone poşê mirone rind vekin. Gotinî Xwedê. Ino însan bê Mesîh ne azad e. War ji xwe re kê dibê bibe. Ne perî te te azad dike, ne dêk bavkî te te azad dike ji gunê, ne seqafatê te, ne mujtema, ne ezmûnê te, ne tiştek. Konê dilî te û fikrî te azad bike. Dil û fikra her û dem dikim. Ser tiştekî ruhî ve girîdoye. Me got, yimkî tu her û curmekî bike û tu herê têkevî hepsikî, wek Cemel Sûrê pere didin derdixistin. Pere, pere gendû hil dikir. Westok te hebe imkin te hil bike. Lenî te tişt curmekî xaricî em den dikin. Derveyî te kiriye. Û hinek hene te re konin çoretikê dînin. Lê bes wê tiştî te kirî di dilî te de şoşbîn çêbîye, wê gunehî te dilî xwe de kiriye, di fikrî xwe de kiriye, ketî nav rihî te. Kî konê te jê azad bike? Li enî gune dest pê nobe ino tovilê ehur û rûniştime li ser vê kursiyê min ningî xwe ser hev re çakiriye, dêro bezan perê birekî me riyot bidizim. Hono, ekam. Yo ko ezan brokî me Raşîd. Ez gendo lê ximono ez jê xêle me xwe ekam gend lê. Em meselok hawar didim hero. Fikra gune çu çê dibe gune çê dibe wextî vir dikefî nixtok çûçik tê de mezin dibe ez brokî me Raşîd mawqifik çêbî brokî me Riyot Şems Fîroz ew ey kes vir nuştî mawqifik çê dibe di mawqif sê mawqif çor mawqif ez tê de diçînim de iblîs çi kiriye bes tena çakirî ji min re mezin dibe dibe topoçikî pir mezin Heta wê fikra dêle ku ez birokî xwe bêşînim. Dibe gunehekî mezin girînek. Ez namikonim xwe jê azad bikim. Ji ber vê yekê însan bê Yesû el Mesîh ne hur e. Azadî nestendiye. Bel mustebed e. Mustebed ji pir tişta re. Ji pir tişta re û em ê niko vê rastiyê jî hîn nas bikin. Leenî me got şoşbîn ne mucrek teserrufekî ji derve ve em dikin. Lê hewa wextê em konin bibîn siltanekî şoşbînî orta li ser me ciyonê me hotî girtin, istibadek çêbîye, em ketine bin wê destî, bin wê siltanî. Ê çi? Dilê me û îrodê me ve giştik me kirî bin siltanî gunê, bin siltanî iblîs. Hew istihkam kirî pê ortoq. Ne me kirî bin siltanî Yesû el Mesîh lan. Ê ku azadiyê rast didê min. Ji ber vê yekê Yesû hat vê alemê, hat dinyê. Ne bes manî gunî min û te rokê. Hevkir bervê 2000 û hinek sal li ser xaçê û got ez hatime dinyê manî însanî gunehkar ez gunî gênda rokim. Wextî tu tê pê bawer dikê fe gunê te rabî. Lê bes Mesîh ne bes manî vê yekê hatiye. Hatî manî sultanê gunê bişkînê li ser te û nehêle bê ortaq te kone bê û azatikî rast bi te de. Lenî wextê te ortaq ciyanî xwe te teslîmî Yesû el Mesîh dike, hew sultana tê ser te. Sultanê gunê ortaq te nikone, tu sinûrekî ji xwe re çê dike. Sinûrekî tu ji xwe re çê dike. Heta ku em hen azad bibin, gerek berî wê em gunê fehm bikin xêr çê dibe aslan û ji ku tê mero û çû tê mero ez nas bikim gerek ez dijminî xwe nas kim. Dil şo nabe dijmin min. Gava ez dikefim ez ro dibim. Lê bes ekê çû zanibim wextê ez dikefim ekê çû ro bim û berî wê jî ekê zanibim aslan gune çû dêlê ez bikefim. Dibe gînî hirû ez li vir sox sikînî min, li pê sekinî min û mûrê min gî temam min. Bes pir cara tu dimeşê, îblîs çi dike? Ningî xwe ber te dixe. Bi şoştiyê, bi gunê ningî xwe ber te dixe te ger dike. Te ger dike. Û hew naxwaze te robê ser xwe. Mefhûmê şoştiyê di kitabî pêrûz do Ne ino korid ê em dibînin, ino filonî şûrik xerob kir, ew filonî pereyekî diziye, ew filonî ser bîkê xwe deng kir, ev hûn tiştê em dibîsin. Mefhûmê gunê ê tevî bilind, ê tevî girîng di kitêb de li me dimînê, wextê înfîsalek çêdibe mabînî însên û Xwedê ve. Hev esasê mişkilê ye. Hev esasê mişkilê ye. Li enî wextê ez û te vo em ji ronohiyê û ji rûyê û ji hezkirinê Mesîh û ji her tişkî Mesîh tevî me em nizîk dibin, nema em kurin tiştî dijî wê bikin ê dixerab. Lê bes wextê em ji Xwedê dûr dikevin, înfîsalek çêdibe, mabînî me orta çak û bihûr û muhît çêdibin. Ev şoştiyê silav. Ê mezin. Adem ket ji Xwedê dûr ket. Isyanek çêbî. Ket tebîetê beşeriyê. Fe orta Adem di cenetê de bin sultanî Xwedê bî û azadî kestan dibî û Xwedê vir gotibî vê erda gê te ye tê de tu çi dixwazê bike sultanek dabî. Ne wayê berê min riyat. Tu azad e çi dike bike bes xwestekek me heye ji vê darî hona mex. Û dîsa tu hera te here dixwê mexê. Çi kir Adam? Ji wê sultanî xwe ger kir îşmî gotinê Xwedê şikand, xwe kir bin sultanê Iblîs. Ne me ortax azad e hewa. Ne hurr e. Yanî nikonê ortax ge tiştî bike. Dike bes tiştî xerab dike ortax. Mesela nizane tiştî rind bike. Ket. Ket. Li vir ayet ji me re dibî çi Rûmiyê şeş 23 netîcok pir bi tirs didê me. Hok birokî me o jî hebin. O jî hebin vê netîca pir bi tirs. Pir bi tirs. Gitike parçî silaf ji ayetê bibe dibî li enne ecret el xatiye hiya mewt. Toyle gunê mirin e. Ne li gune em hir û çêrî dibin wextî te hir û virrik kir û tu konê sengê de tûba bike wextî te ji Xwedê dûr dikefê. Wextî te ji Xwedê dûr dikefê. Netîcok tê ji min û te ro mirin. Mirin. Heger tu ayetê bes heta vê dekê bixwînê çiqo bitirse. Kî dixwaze bimirê û herê û cîkî nexweş û kî? Lê bes tamam bike dibî we ema hîbetullah fehiye el-heya el-ebediye bil-Mesîh Yesû Rabbena. Nehêle te bimire. Nehêle. Lê bes tu hurr Tu azad tu kijan rêkê ixtiyar ke. Ê silaf, parçe silaf ji oyate lê parçe dîdê ji oyate. Xwedê Xwedê te nehişt tu di wê tirsê de bimîne. Tovil helek dayî te. Erê netîcî mir gunê mirine bes ê min ez hotim wê mirinê ber te vo bibim. Me'nî te têkefê petşoyê ezmana. Mewt li vekê me got mirin çi ye? Mewt ruhî ye. Mirinekî ruhî dûrbîn ji Xwedê de. Mirin di me de di aşî de çi aşîtî mir çi? Pokbîn, qedase mir çû, hezkirin mir çû, gî dimire vêro. Bes ez ez tav em ji Xwedê dûr kevin, çi tiştî xweş heye Xwedê didê me di me de tê kuştin dimire. Loma em ortak tehdê li hev dikin, em hevde dêşînin. Çima em wana dikin û Xwedê hel dînay pêşî me? Çima? Guna xirab insan dikene. Xirab insan dikene. Çuçuk dest pê dibe, poşê mezin dibe te dibe mirinê bê tu zanibe, bê tu zanibe. Bê tu zanibe. Wek çûna nexweşîk bi însan re dest pê ke çê dibe, poşê ne pê dihesê ena hew nexweşî vê re heye, derê cem tuxtor, yek cem tuxtor dibî çi dibî üf. Me mesele te qert e, em orto nikon te hel kin. Tu ji kîngû ve nexweş ketiye. Înco em te bileheqînin, neleheqînin. Opek min heye bi emir mezin e, nêzîkî heftî kiriye. Berî vê xwedê min min re lê xistin, telefîn min kirin ku opê te ningê de were mî û der em kê bibin misteşfe û orkorî vir de hî de. Min got xêr çi bûye ez zanim îş tamam got na ning der ku de were mî yekê jê re qut kirin. Bes wextî qut kirin esas ino vê meriyo çê bibe. Toxtor got çi got bedî çi muracee got bibin mor çi xwesa îşî. Di enî qart bîye. Xerxerî ne belo bîye yekê di canê re gî hilkişî her pê nikanin orta qut. Mumkin vê însano destpêkî mişkilî xwe xwe bi toxtor gişto dibê ginî helek vêro bihato dindon. Bes muteaxir gondî belo bî çi canî gendo orta nikane. Fe ez tabi wextî gune çê dibe em ji Xwedê dûr ketine. Destpêkê em xwe bi toxtor gînin Yesû el Mesîh, destpêkê em xwe bi misteşfê gînin molê gendo ümîdî hîn dirê pira. Lanî ez tabi em nizan kijan lehzê em çavî xwe do dimirînin. Em nizan. Du Du ez bûnê bîm dervo bîn û tişkî wana rehet bî min re çêbî ez min o nexwir biçike pir birçî bî min dinê pir gem bî û dext ser min çêbî derbî ez çî molê birakî me Reşîd em kê li wir xewkin ciyê em lê hema heta pêşî molê 4-5 deqe bê mokînê em nizim min çû mokîne ajût lê xwedê bi silamet ez gondim mo derkê ez sikîm Reşîd ku te xêr min got biskin ez ne tabiî me ku xêr min got me'dî min derkê dil hev ket Ez nizim serî min ez dawixîm min kursî xwe poşt dikir ez zer bîm 40 deqî mêrik li ber min sikiniye nizane çi hat serê min. Destê min gî nemilî der bî. Min re den dike bes ez newaî me nizim el vê dinyê milê min. Taban piştî min xwend ser gindu ino vê mesela çi got oş xwe heba bî yani wek caltok çûçik bî. Wextî Xwedê li vê rîsale digînê min ino Te bi dû min çavê xwe domrand ez çûyim û min şoşbînek hîn heqî birotkî xwe kiriye. Min kes êşandî. Ew gunok mezin di min de heye û ez çûyime ber sikînî min icet il xetiye hiya mewt. Min hîbet Allah nebiriye. Min gufran nestandiye. Min xwe pak nekiriye. Ekê bi çi rojkê hemû Xwedê xwe min bibînim. Du rîsale got min ino gerek ez ez û tu oş xwe hakin, oş xwe habin. Oş xwe habin. Em firsenî Xwedê ê tê ji me re em wenekî çi nakin. Li enî gune tê çûçik dest pê dibe poşê mezin dibe. Geti zû xwe negîne tuxtir, xwe negîne Yesû el Mesîh mişkiloka. Yaqûb dibî çi bi me re? Yaqûb sahî yeke aya daw çor daw pênc. Bolî xwe pê dinê çû gune tê însan. Dibî welakin kul wahid وهي الخطية رابطة على الباب وتناديك وهي الخطية رابطة على الباب وتناديك سكين ها باره ابلیس گنده اجبار نکر نگو هر الا بکه. و li vê derkê jî wextê tu dibînê guneh tê li hember de disekine. Îblîs destê xwe di vê yekê de tune ye. Bes dîdine hember te, bes çûkî li te naxe û li min naxe û nabî ille her bike, ekê te bikujim. We nake. Loma jê meke. Mebî wî min we kir. Na wî bes tenek çekirî çûye. Bes em çi dibin? Cezib dibin ji wê şehwetê re. Heger şehwetî pero ye, şuhret e, giçîs e, zîn e, ey tişti şehwet dike. Ti derê, ti nizîk dibe. Adem çi got çi Hewa? Got wê vê dora xweş ji xwarinê re şehwak îblîs dîna pêşî çavo. Piştî hew şehwa dît ona xweş e got ez ke hem bixwim gotinê xwe rê xwe de ji bîr kir. Fe vê şehwî hona wextî tê li hember te û tu nizîk dibê tu dare dikê wextî dibê ثم الشهوة إذ حبلت تلد خطية فلأني te wê şehwa tu çû ber te kir bî çi? Bî gune. Bî gune. Û îze hew bolê xwe dibî wal xetiye îze kemilet. Zûne gotinî kemilet bi çi manasî tê? Yani wextê istimrariyê heye. Ez wê gunê dikim, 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 digîne tamam dibe ortak. Tamam dibe. Fe netîcakê dide min mirin. Negot li vê derkê ino gita gunek kir iz amelta xatiye ew iz rah ta'mul xatiye. Ne bil madî den dike û ne bil mustaqbel den dike. Bi sîxetil istimrar den dike. Ino şehwet hat hember min, min bi xwe nikonî lenî siltanê Yesû ne ser min e, siltanê gunê li ser min e, fedarim wê şehwê tavil esis dibim jê re û ez ê bikim. Cak, du, du, sisê, pênc, 6000 anazim çiqas netîcak didê min, icet xetiye ye mewt. Mewt. Rocan kanî rocan? Gerek min rocan. Min li derkê Gina gişt derkê ê Raşîd el kişê. Ava dezî ke bekerak dezi kî xeyata. Em kê patrona fîstana bidirin. Meqas kî berbere? Fîraz em kê ro pûr bidekê qut kin. Belkî min binare kê bibî heva çiye xêr xêr hûnî vir wekê pê çi bike eceb. Em ê noko zonibin. Li gor ayete Yaqûb em ê zonibin. Meselê deze û meselê meqasê çiye. طيب بركي ما رشيد قرأ كلامك هفجة ما قلت گناه تل همبر انسان دساکنه ف داره نزیکی دبه ممکن vê Mario cokê şoştî xwe bike ew di cora bike ew kesê cora jî bike nizanim çend cor lê bes hîn nebî qêd hîn nebî zincîrîkî mekin fehew konê bilimêke bilimêkî çûçek bon xwedêke ê çi bike destê xwe veke dikarî xwe azad bike veke qatond qulabî berkemê deware virdim yanî milet jî bibîne fe لأني قلنا هين عجارة تازايا جو قدود سسيا بعضي جام خده لمك خو كر دار كر قلابي سرگند ليه في ماريو هوت گناه كر گناه كر ضر كر بسرعة كناتو هاي نظم شو متحمل كه أنا زم راشي تشد حياتي خدا دكه تدلي خدا واببي تا چند گناه کری به سوله دو هرو. أنا زم بس هوا بركي ما راشد هر إنسانك نه؟ هر یک رو لفر رونشتیه اونجی لمت هماشا دکه هفتیو. تمام. تو شوشبینو دکه تو ورا دکه تو حقی بروکی خدا شوش دکه تو شهوات دکافت جعویتا تا پری کسی بگم خوری نصب کری تشتک کری انزم تو داره دکه تدکه و تو توبانو که تو نافتر جام خوده تو توبانو که تو نور جام تختر. تو نور جام تختر. Tayib, Xwedê lê sekinî ho. Xwedê lê sekinî. Birê min, xwişkê min, kurê min, loyê min, Xwedê bonî dike. Bîrin, were, qupe vekiriye, tûbe bike, tiştik. Dike, dike. Hîn dare. Hîn dike. Ez nizim heta kîn guhav merokê gunê bike. Ne bes gune. Qasid qasid dî qasid. Ne bes gune. Fe çi dibe ortax vê guno? Destpêkê me got çûçik bî hîn. Pir çûçik bî. Fekonî tovilê xwe azad bik rojê. Ne Lê noko dibe çi ortax? Dibe girînekekî makin, dibe zincîr ortaq, dibe qêd. Wek wî ser şoşê hîn dibînin zincîrkî pir makin e. Gerek min wê zincîra efikre boyîno. Manî birekî me Reşîd Kuk nikaribe veke. Bes Xwedê çi dike? Dikonî xwe azad bike? Rast qotî xwe ew dike? Ala zimmet rawi ho dibê ez qotî xwe gê av dikim bes nikone vake. Xêr. Lê destpêkê oş xwe tune bî. Destpêkê neçî cem tuxtir. Heta bî qêd. Tab hele vê yekê çi ye? Hele vê yekê çi ye? Hew nikone xwe azad bike. Para te dim têkone bixwe veke bê. Heval kiştar bişînim. Bekim deste ona bikişîne vekê kone bê. Kes nebûşe. Nebûşe kes. Dek bofkî te kes. Korî te korî rind bekim te kor rind kiriye. Ha? Hacı xalas. Ma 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 kir suca mez ma goy kore pîs bekim te korî rind jî kiriye. Çi gerek xuya? Yesu el-Mesih. Hew tane kone ginde azad bike. Spas bire min Raşid. Spas bire min Raşid. Qosî me af ketine mexsûd bes dil hember min derket. Esas loketa rûcan bî bes ravî. Fikra we fehm kir di ku de? Di vir de. Çûçik dest pê dibe, fikrok şoş, incizab daxilî çê dibe, siqût fil xetiyê, tawîd aleyha, heta dibe girînak û mewt ruhî. Netîce gina mirina. Heger te bon Yesu nekir. Meselok jî got, meqes me honî qut bî. Heger tu bon Yesu neke, tu azad nabin jî. Lakin tu bon Yesu ke, ولا mesela. Fe Iblis Ne te tovile însen ger dike. Ne tovile. Ne tovile. Lê dest pê dike bi xetawato. Dest dike bi xetawato. Kitab dibê es-sedîq fil yewm yeqa seb'a merrat lakinnehu yequm. Fe dest pê dike bi nazrakî şoş, bi fikrikî şoş, bi gotinekî şoş, bi birinîk nirîkî şoş û dibe orta xwe tişta edet li cem însên û tehwîl dibe li qêd. Fe Yesu Mesih dibî çi di Yuhena 8:34 dibî ku inne kul men ya'mel al xatiye huwa abd lil xatiye. Fe îzen li min bi çi fehm kir? Wextî ez şoşbîno dikim, ez tûba nakim ser gindo fe ez mebûdim ji çi? Ji çi re? Siltanî kêl ser min heye. Wextî tu tim gunê dike. Yesu dibî çi? İnne kul men ya'mel xatiye huwa abd li Yesu. Şoş e. Huwa abd li xatiye li iblis. Çi gotine abd lil xatiye? Yani saytara ser vê mêjî Heye tu nakonê orta fikrî Xwedê bibe û pê bike, besê îblîs tu dike. Saytara li ser îrade, îrade nema orta tu korî Xwedê bike, tu korî îblîs dike û saytara ser vî dilî. Wextî saytara jî hat ser dilî, tu nema orta hez dike, tu darê xêrê dibe ji milet. Tu hez nake jê. Orta çi tiştê eksî Xwedê heye, tu darê dike. Yani tu ne bin sultanî Xwedê de. Bin sultanî kê? Günah. Meselukin mesela abudî. İnsanekî nikone xêrbînî xwe berde, insanekî nikone virrî xwe berde, insanekî nikone şehwetî xwe berde, insanekî dilê xwe mutealliq bi pero, insanekî şav rûv roj qeleq û tirs cemî de ji musteqbel, ji qişkit xwe, ji şoxil, ji her tiştekî. Îno min yek cur tirsî me çê dibe ji borkirinê. Ki tikê molekê borkê kopî te dicirife. Ji min û birokê me riyot pirs kin. Em ki tim borkin bûne. Ev rikî me riyat. Ne? Heta vê çenî borkine dibe em kiçû borkin û çûna û kînga û Naqule. Ne? Bes xêrakê bitirsim jê. Xêrakê bitirsim. Fe tiştin çûçik hene me jê ditirse me belek tiştî mezin. Her cure tu tirsiye ji gunê. Wextî tu gunê dike tu ditirse. Kî ditirse wextî gunê dike? Hûn kes natirsin. Wextî hûn gunekî dikin piştî wê tirs were çênabe. Lê lê ê giş tabiî tamam e. Wa bibê. Aşkere we ez ez îtîraf dikim. Ge min guneh kir piştî wê tirs tê ji min re. Lanî guneh min tirsandî. Guneh bi xwe ez tirsandim. Ê min kiriye we ez tirsandim. Lê bes wextê ez tekîd dikim ez doyê Xwedê me ana tirsim ez darim cam Xwedayê xwe. Ez darim cam Xwedê Yesû el-Mesîh. Dibî wer were hîn ez nebî girî nekiştar. Tixî wax tirsiye. Ne hacayê no no bes bes tekro bifti tu bike. Xêr însan nikone lê no muwafaqa bike lê nake hewa dike. Fevnon enî qewanîn in lê no muwafaqa bike lê nake hewa dike. Fevnon enî qewanîn in li heyet tê meşandin. Bes mişkilê me ne qewanîn in ne ji derve ye. Ne ji derve ye. Mişkilê me di hundirî dilî min û fikrî min û rihî min de ye. Hevû qotê beşerê nikarî bişkînê. Li ser sultanî ser min çêdibe xetiyê. Ji ber vê yekê însan bi haceyê çi bî? Muxallis, xelaskarek were vê azadiyê min bide. Kî ye? Yesû el-Mesîh ê ku hat gunehê min rake. Ji ber vê bimire û îblîs pilîke û sultanê mirinê şikî li ser min orta. Alê ez ê bimirim Lê vê conokê bimirê wekî herê bihelê. Bes rihî min ez wasiq me ki herê ku derê. Wextî ez hîbet Allah min biriyê ji xwe re. Ne ez sikînî min diber ecet el xetiyê hiya mewt. Diber vekê dîsa em diftirin Yuhanna 8 36 dibî çi dibî fe in herrarkum el ibn fe bil heqîqe tekununa ehraran. Heke law we azad kiribe bi rastî em azad in. Bi rastî. Xaça Yesû el-Mesîh ne dîrokekî, tiştekî dîrokî ye, em tê çêrî dibin ona ber vê 2000 sal li hona çêbî û em ser re derbas dibin, lê karekî çêbî li ser wê xaçê menesekî girîng kûr didê me. Ino hew hukmê gunê rakir ji ber min vo. Min gune kiribî, dên li ser min bî. Li ser bîm. Ez dêndar bîm. Dênekî pir giran min nikanî bido wî ber min vodo. Hat musalahak çêkir. Mobînî min Xwedê vo li enî gune min di heqî Xwedê de kiriye. Dune min di heqî Xwedê de kiriye. Ez Xwedê dûr ketim. Fe hat ez tek rojê re nizîk kirim. Cisrik ji min re çêkir. Pirak ji min re çêkir got ez tê re karim derbas bibim. Tek ro poçayê Xwedê bê tirs, bê xemgînî, bê dilana bi cara fêder bibe. Û Tabîok do min, tabîok ecar, ebîn bawermend. Tiştekî ecar do min ê kevin giştik çû, mir. Însaneke ecar vê re radibe. Û rihê xwe pêrûz şond di min de were çondin, menê artak zanibim çû pê korî Xwedê bikim. Wextî xwe Yesû el-Mesîh ji nav mirina radibe, wê wê serkeftinê didê me jî, didê min jî û te jî. Wê cina tu konê li ser gunê Serkeftinekî bistînê, tu vê re bibî tu bi min nikonê. Her tim hicûm min bike û tim li hember min dare. Tu bi min nikonê. Û heta la cokê te ez gêr kirim, dil şa nabe dijminê min. Gava ez dikefim, bi xwedayê xwe sax dibim. Ha, ez radibim. Dîsa ez radibim. Bi xwedayê xwe ez sax dibim, şa dibim. Ji ber vê yekê azatî Di jiyanê mesîhiyetê de ne azotekî nazarî ye ku hona wek em çîrok dibîsin ino vê miletî ji vê hikmetî xwe xelas kir azot stand ew nizam ji bin destî potşokî zalim no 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 îxtîwarekî rastî ye ino her kes ji me Xwedê Yesû Mesîh tehm kir di jiyanê xwe de û zanî ino çû ji guneh xelas bî fewextî te wê azotiyê tehm dike nema tu artıq bi azotiyê milet û xelkê difikirê. Tu dibînî hewa giştik eslen deraw bî, vir bî, vir bî, vir bî. Lê bes li vir Xwedê jî dibî çi? Dibî tim îblîs tê mihal dike te biftirînê berê. Te tim tim bernamejî vê mêjî. Tem te dibê ê duhû pêr û sorî çûnî û berî wê vo ino. Bes tu muz nebe. Hîn bîrî xwe tu yekî çûno bî. Üh. Ge ez neko hînim bîrî xwe berî baweriyê ez çûno bîm se. Ekê xwe veşînim ji we. Îja ji Xwedê xwe veşînim. Na na ew ê wekir. Odem wekir xwe veşot piştguniyê ne. Fe ji ber vê yekê wextî siqil min el madî giranbînê berê hîn di dilî te de di fikrî te de di jiyanî te de moya ji kesî ji derekî wer cem Yesûa Yuhenna yek neha dibî çi in i'terefna Yuhenna yek yek neha dibî in i'terefna bi xetayana فهو أمين وعادل حتى يغفر لنا خطايانا ويطهرنا من كل إثم. و ça dike jî بحر النسيان noynê ortax bîrê. Femila em derkefin ji meselê ortax berê. Yani zaten em tim diftilin dikefin vê kurtê ha yani yek min re şoşbînê kiribe ge ez wî dibînim ge min rind ozatîkê rast min neston dibe bes min ca wê şexsî dibînim wê mewqifo tê bînî me re. Me'an tu te rind xwe ozat nekiriye. Serahatan min û te va me rind xwe pok nekirî ji wê gunê. Fe Mesîh li vir ber me de em dibî her cem lîndon. In i'terefna bi xetayana. Aslan ez ke bifikirim min berî wî çi kiriye. Min berî birokê xwe çi kirî xokê xwe. Eke bi gunî xwe bifikirim. Heke hîn tişt moye mila ez rokim. Ozatî di di mesîhetê de ne ku ez herim tiştî xerab bikim ku ez ozad dibim. Ez li enî ez hurr me ez vê tiştî koni bikim lê bes hurriyê lil qedese ye. Ji ber vekê Bûlos di Galatiya 5 1 me re dibî çi? Fesbitu îzen fi el hurriye التي قد حررنا المسيح بها. Esbitu ban çandin di azadiyê ê ku Mesîh em pê azad kirine ne em nef em neftilin şînî me û berê nîr li ubûdiye ê şoştînê me berê dikir mila em neftilin wê şînî berê. Talema te vê azadiya istondiye Ê Yesû el-Mesîh doyî te ji gunê, ji her tiştekî, di name ortax dixwaze tiştî xerab bike, tê de wer çandin jî. Pêş here, pêş de here hîn. Ne poşta tekrar veger. Xêr e? Bes li enî mewqif kir em derbas dibin, ya şoşbînî kir o, ya jî îblîs tenakê çê dike pêşî me, cida em hazir ne gêr bibin. Em dû zehîf dibin. Bûlos Di ber vê yekê tehzîrikê dide me ji mu'min re ino rucu' lil ubudiyye wal xatiyye. Ji ber vê yekê dibî çi? Dibî fesbitu îzan fi el hurriyye letî qed har isbitu bimînin tê de. Lenî bes hûn wê hûn netin çandin tekrar hûn kê hem bikevin. Li vê derkê orta rucu' ila Allah. الثبات في الكلمة وتعرفون الحق والحق يحرركم Heger rastî em nas bikin û em pê bikin ê me azad bike. Gotinê Xwedê xiyan dike şaştinî me, ji me re aşkere dike. Bes fikrî me jî ronahîkî dide ku em zanibin em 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 tişt pîşî me aşkere dibe, em dibînin û yeqûdina lîlqedasê gotinê Xwedê. Gotinê ne gotinê alemê, ne gotinê kesekî din, ne gotinê dêk bavkê min, ne gotinê serakno, ne gotinê feylesûfo, ne gotinê kesekî. Konê gunê te aşkere bike û fikrê te jî rûnahikê pê de. Ji ber vê yekê gerek em tim bervî xwe ber limê din. Limê jî ne wajibekî dînî ye ku ez bes limê kim û herim lê em tê de hêzekî ji Xwedê bistînin. Manê em konibin li ser tecrîbo serkeftinekê bistînin û em aştiyê tim jê tije bibin û ji hezkirinê Xwedê bo. Wê ozotiyê em tê de werin çandin û kes nikonibe me gerikê tekro. Ji ber vekê dîsa diftilim ayetê tevî toylê beriya xelas bikim. Fen herarakum el ibn febil heqîqa tekununa ehraran. Sê cara vê ayeta min hûnî bîrê xwe bîrê we bo. Fe îza low em azad kirine fe bi rastî em azad bînin. Bi rastî. Bi rastî. Û suretekî toylê heye vê ez ê bişînim postê ser grûp jî mulexasê vê awê giştikî dide tê de. Baş ez ê biçim ser grûp ji xwe re kûr gulxine tê de. Planek heye, planek kamil. Guna çû tê, çi dike bi me, azadiyê Xwedê çi ye, çi dike bi me û çi ez konim kor bikim, manê ez konibim wê azadiyê bistînim û neftilim orta korê iblîs bikim, der bikim. Ême li vir gez ez ji xwe re dua bikim se, ez kê bibîm ya Reb ez spas dikim. Spas dikim. Lena te ber min ve ser xwe çêmir û te qelenê gunê min bir û te ez azad kirim û te ez azad kirim. Lê bes gi min şoşbînin kiribin di heqî Xwedê de, di heqî kesekî de. Manê ez bihesim ino ez azad bîme û ez min qêdik nestandiye. Birê me rêya dikane kerem ki were vir xêra te be. Tiştê ku dilê dilî însên şo bibe û rast pê bihese ino azot bûye ne pûz bilind bîne lê dilnizmî ne ê ku Xwedê dide me. Û vê meriyo fetra ku heye mabînî me şoşbînik çêbî ew min di heqîqî de şoşbîn kiriye. Û ez hatime hember Xwedê îtîraf dikim vê yekê û li hember kenîsê jî giş dikî. Ji ber vekê Xwedê li enî dilnizmî ber me elmûnd. Qasîro av ke birê min riyot. Av tune nigî te bêşûn bes ez hatime qondirî te eşna re pak bikim. Havo dilnizmînê Xwedê doyîne. Ona ez bi azotiyê dihesim. Ez bi azotiyê dihesim. Xwedê we giyo pîroz bike. Ez nizam keşe gerek te vir bimim manî ew lê birokî me şemsê kel kişe. Û qasî afkin ser dirêj bîne lê ez difikirim bi hezkirinê Xwedê we ji min tehmil kir. Xwedê giyo pîroz bike. Ey pirsbîn jî çêbî ser tiştê me deng kiriye em amade ne li vir bi hevdu re deng kin. Xwedê we giyo pîroz bike. Spas.